Piştî aloziyên ku derketî di navberî artêşa Tirkiye û Hêzên Sûriya Demokratîk li bajarokê Girê Spî duho şandeyek leşkerî ya Amerîka gihîşt bajarokê Girê Spî. Ev şande piştî ku gihîşte Girê Spî alên Amerîka danîn ser hinek xalên Hêzên Sûriya Demokratîk li ser sînorê di navberî bajarokê Girê Spî û Tirkiye de. Ev al li gorî agahiyan hatin danîn ji bo ku ev alozî bisekinin. Li gor ku şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk dibêjin ku berê artêşa Tirkiye gule davîtin wan û piştî ku ev al hatin danîn niha guleyên wan ji duho ta niha sekinîne. Heval Amerîka alê xwendinî ji bo merga navne me, tim gula davine me. Amerîka dayîne vir, Tirk û Amerîka gula ala xwe dayîne vir e, em ê dîne merg me ji wan dibînine tên. Û her roj her roj sibê êvarê xwest destê sibê jî erbê xwe dayîne vir merg me davine me. Ez jî birîndar û pir hevalê me jî birîndar bû vî tiştî. Me Tirka Amerîkan erebê xwe dayîne vir, em ne merg me ji wan dibînine va ku dê rojê me tiştî xwe ji wan e. Hêjayek gotinê ku di heyva dawî de hejmarek welatiyên bajarokê Girê Spî bi guleyên artêşa Tirkiye hatin kuştin û niha ev alozî sekiniye piştî ku ev al hatin danîn. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, bajarokê Girê Spî.